Di demekî da Kenalê Rûdawê ser bi Partiya Demokrata Kurdistanê ragan ew kesên roja 25 vê mehîb bi naroncokan êrişkiriye ser baragehê Kenalî li bajarê Hewlêrê ser bi rêkxirawa çekdariya Daişin. Li her îro asayişa Hewlêrê di ragandinekê de girtina du kesan bi tuhmeta encamdana vê êrişê ragandin ku yek ji wan kargêrên malbanda Komala İslamiye li bajarê Hewlêrê. Di ragandina asayişa Hewlêrê de li ser girtina bikerên êrişî hatiye encamderên êrişê bi navê Rêbar û Riya Saleh hatiye girtin û navhatî dan bi tawana xwe danaye. Lê piştî lêkolînên destpêkî jî kesekê din bi navê Seedî Mustafa Abdurrahman ku kargerê malbanda Komala İslamiye li Hewlêr weke guman lêkirî hatiye girtin. Herçende li gorî ragihandina asayişa Hewlêrê yek ji tohmetbaran kargerê malbanda Komala İslamiye lê Kenalê Rûdaw derbarê girtina êrişberan ve dibêje ji pêxemet parastina rêrewê lêkolînan û dîtina temama hevkarên vî grûpî wan bixwe belavkirina nûçeyê parasiye û weke ew amaje pê dikin. Her ji pêxemet jî de berê nûçeyê ragihandina berpirsêretiya Daeş belav nekirine. Êrişkirina ser Kenalê Rûdaw bi naroncokê nêrînên cuda di nava torên civakî de çêkirin. Beşek ji welatiyan divê bawerê dane ku ew êriş peywendî bi kûrbûna nekûkên nava balên partî ve heye û tenanet pirsyara wê yekê jî dikin. Çima Kenalê Kurdistan 24 ser bi Partiya Demokrata Kurdistanê li destpêkê de ev êrişe nekir bi nûçe. Di demekî da Kenal 24 ji bal Mesrûr Barzanî ve xawendariyetiya wê têkirin û Kenalê Rûdaw jî ji bal Nêçîrvan Barzanî pismamê wî ve tê xawendariyetî kirin. Her di dirêjahiya van karvedanan de behezkirin ji nekûkê navbera balên partî û medyayan, Rehman Xelî birêveberê senterê Mîtro ji bo beravanîkirin ji rojnamavanan babetek li ser nûçeyê malperê Basniyozê nêzik ji Mesrûr Barzanî nivîsa û dibêje biraderên Basniyoz ji bo beriya encamên lêkolînan dikevin. Ragihandina asayişa Hewlêrê bi zelalî behsa wê yekê dike ku yek ji wan dan bi tawanê dan naye û ew ê din jî guman li ser e nek encamderê êrişê lê ser Rûdaw be. Heqnîne dezgehên ragihandinê beriya derencamên lêkolînan bikevin û li cihê dadweran biryarê bidin. Arîşa û nekûkên navabalên Partiya Demokrata Kurdistanê ku xwe ji Mesrûr Barzanî û Nêçîrvan Barzanî da dibîne, çend saleke bi temamî xuyabûne û li dema drûstkirina lijneyên Barzanî jî de ji bo çaksaziyê de salên 2011 û 2016 de behsa wê yekê dikirin ku Mesrûr Barzanî de salat bi ser lijneyan de heye û li dijî balê Nêçîrvan Barzanî bikartîne û di nav jî de her du bal medyayên xwe bi awayên nerastexwe dijî hevdû û di berjewendiya balên xwe bikartînin.